Li bajarê Hesekê bi boneya salvegera 111 mîn a komkujiya Ermenan merasîma bîranîna qurbaniyên komkujiyê hate lidarxistin. Di merasîmê de hate gotin ji bo xwedîderketina li dîrok û nasnameya xwe wê her tim têbikoşin. Îro 111 sal di ser komkujiya gelê Ermen re derbas dibe. Bi vê boneyê li bajarê Hesekê li Hola Hilala Zêrîn Gelê Ermen li vê dera panêleke li dar xistin. Di panêlê de peyamên aştiyê dan. Her wiha gotin, Erê we yek milyon û nîv ji me kuştin, lê îro careke din em jiyana xwe dewam dikin û em dibêjin Em ê hebin û her jiyana xwe dewam bikin. Îro piştî 111 sala me bîranîna komkujiya Ermen çêkir. Li vê dekê hemû zarokê komkujiyê amede bûn, jiyaneke nû li ba me dest pê dike. Doza mafê Ermen û îtîrafek resmî û duwelî bi vê komkujiyê bê kirin. Û ev qetil'amê ki hat bi serê Ermeniya de ji bo bes bi serê ti pêkhatiyê dibe. Ji bo vê yekê em dibêjin gerek hemû dewletê êge bi mafê mirova ban dikin van qetil'ama bisekinînin û ev êrîşên dewleta Tirk li ser hemû pêkhatiya bisekinînin. Em îro roj Sûriyek nenavendî ji bo hemû pêkhatiya, hemû olan tê de bi Sûriyek pêşeroj, ne Sûriyek wek berê alek, zimanek, rengek tenê. Hemû reng Sûriya bi hemû rengê xwe, bi hemû pêkhatiyê xwe, bi hemû olê xwe em vê Sûriya hankêke dixwazin ava bibe û mavê her pêkhatî tê de hebe û ew destûrek Sûrî ji bo Sûrîna giştî be. Îro piştî 111 sala ser komkujiya me em vê şahiyê hazir dikin. Em şehîdê xwe bi bîr tînin ku em ji dewleta Osmanî re bêjin em ti carî tune nabin, em ê her hebin û em ê her tim Dawa xwîna şehîdê xwe bikin, bi hevazad bi pêkhatê dir Kurd, Ereb, Siryan, Ermen bikin. Rîsaleta me ge em dibêjin em ti carî tune nabin û em ji bîr nakin û em ê her hebin em ê bi edaletê bixwazin.